Çavê insan car caran têr nabe. Car caran zêtir dixwaze. Dixwaze û dişxule. Vî emrê ku Rabbê Alemê daye me îşê 5 salê, 6 salê dide ku nava 5 salan da 10 salan da li ser rêyê dinyaya rehetî bibîne. Lê ji bo dinyaya bêdawî kam çi dikin? Dibe biçek jî em li ser vê yekê bifikirin hinekî. Rojek qiralek heye. Qiral cilû bergên xwe diguherîne. Dibêje ka xelkê me çi dikin, gelê me çi dike, çira mijûle. Tê ba behrê digare, diçewtê, masîvanekê dibîne. Destê wî de şewkeke wisa çûçik heye, yekî axtiyar e. Selamu aleyküm, aleykümesselam. Pêr hinekî sohbet dike. Kêfayî gelekî jê ratê yani. Ji padîşa kêfayî gelek jê ratê. Dibêje heyra bavê je. Şewka xwe bavê je. Te çi qas masî kir li gora wê giraniyê ez ê hewqa zêr bidim te. Finalê dinêre û çiva tê zêr bidî min? Dibêje ez xweşkere dike, dibêje ez padîşa min filan bêvan gelekî kefawî tê vîna bi heyecan û filan bêvan re dike şewka xwe davê je. Davê jî qaderekî disekine û kaş dike lê dinêre ku wisa hestiyekî wisa ziraf pêva ye. Hestiyekî ziraf. Ev çi ye ya? Allah Allah heya namasiyê me zid ketine vîna nesîb. Dibêje ku nesîbê te ev e. Dekawir bevdora çin qesrê ji gazî wezîrê xwe dike dibêje tên ser mîzanê teraziyê çi qas giran be li gorî giraniya wî jî zêr bidinê birar. Dibêje ser seraser çawara padîşa derbasê koşk û dîwana xwe dibe. Wezîr hatike wî hestiyê ziraf ev çûçik datîne ser mîzanê û kîlokî zêr datîne serê ranake. Wî hestiyê girantir e. Allah Allah. Hatike tenekekî datîne serê çê nabe. Hatike gijê girantir datîne serê çê nabe. Gazî padîşa dikin, padîşa em halî mesele ev e. Çi datîne serê vî hestiyê ranake. Berdêla giranî wî nîne. Jika gazî aqilmendê me bikim me xewer e. Aqilmend jî yekî axtiyar e. Dinya dîdî ye. Tê balê lê dinêre çawa hestiyê dinêre bije padîşa heye. Evî hestiyê nezera çava ye. Dibêje nezera çava çi ye? Dibêje ti tiştek vî hestiyê ranake. Encax kulmek ax vî hestiyê rake. Ratike kulmek ax datîne ser mîzanê ew hestî radibe. Hin caran em dixebitin weka ku em ê qet nemirin. 5 saliyê xwe, 6 saliyê xwe em didin ji bo vê dinyayê de ku em 500 salan, 10 salan rehetî bijîn. Lê em nizanin ku dawiya me mirin e. Kulmek ax e. Ji bo dinyaya bêdawî gelo em çi